Belê silav ji bo hemû temaşevanan jî. Rastî jî ez niha li cihê Kongra Star ya Kantona Qamişlo me. Li vir daxuyanî hat dayîn ji xwe nêzî stadyoma 12 Adarê. Rastî Salêhe em dikarim vê bêjim niha jinên Afxanistan di derbarê êrîş û tundiyê ku li ser wan hat meşandin ev bû 5 sal di zor û zehmetiyê re derbas dibin. Bi vê yekê Kongra Star daxuyaniyek îro da bi taybet ji bo piştgiriya jinên Afxanistan. Em ji bîr nekin Kongra Star ji bo piştgiriya her jinekê li seranserî Rojavayê Kurdistanê be, çi seranserî cîhanê be jî piştgiriya her jinekê dike ku wê palpişt be ji bo jinan. Ji bo wê jî bi vê yekê daxuyanî tam saet dehan de hat destpêkirin û di daxuyanî de ez ê berfirehtir ez ê mijar nas bikim çi daxuyanî de hat nivîsandin, Piştgiriya wan wê heta çi astî dewam bike û him jî alîkî din wê rastî jî ev daxuyaniyê ku xwendin radestî kê bikin wê êdî karekî çawa ji bo jinên Afxanistan were kirin. Niha mêvanek ji min re amade ye û bi xwe jî berdevka Kongra Star e. Mamse Kerem Kever gelek spas ji bo vê derfetê her hebî. Spas ji te re û ji hemû temaşevanê hêja re. Gelek spas mamse. Ez dixwazim vê nas bikim. Niha daxuyanî ku îro we saet dehan de daye ji bo piştgiriya jinên Afxanistan e bi taybet. Niha ji bo jinên Afxanistan bi taybet hûn destpêkê piştgiriyekî çawa didin yanî berî ku em derbasî daxuyaniyê bibin? Bi rastî jî wek jin li ku dê li eziyetê, li tundiyê der ser tê kirin, em piştgiriya wê dikin. Ji ber wek jin em dibînin û ev jinê ku xwe nas kirin, jinê îrada xwe nas kirin di Rojava de. Îro dibînê û pişta ev meselen hemû jinê cîhanê bare ser pişta me ku em piştgiriya wa bikin, ku em alîkariya wa bikin, ku ji bin tundiyê rabin û ser wî esasî ji xwe karê me di Rojava de berdewam e. Û em dibînin jî li hemû cîhanê jî em barê xwe dibînin ku em piştgiriya hemû jina bikin. Ser wê esasî me daxuyaniya xwe da. Belê. Ez ê di daxuyaniyê de bipirsim niha tiştê ku wan nivîsandî hûn ê xebatekî çawa bidin meşandin bi taybet daxuyanî wê radestî kê bibe? Bi rastî jî wek daxuyanî wextê me nivîsand me zilm û zoraya û desthilatdariya û tundiya ku ser va jina tê kirin îro 5 salê wan a û em me dît û ev qa zilm û zoraya ku ser wa tê me dengê xwe xwest ku em bigihînin hemû mafê mirova heçî bi navê mafê mirova dengê xwe bilind dike em dibêjin tenê ne tenê ser pelika bihêlin em dibêjin fi'lî vî tiştî bikin û destê xwe bavêjin jinê Efxan alîkariya wa bikin û ser wê esasê jî wek jinê Rojava em ê piştgiriya xwe wa bikin. Ji ber vî tiştî îro hereketê jin hemû li Qamişlo hatin komkirin û daxuyanî hat dan û me dengê xwe gihand. Dîsa jî em dibêjin mafê mirova, dîsa jî em dibêjin em dîsa jî wek jin em dibînin barê xwe ji ber ê jinê ku bi pêşengtiya şehîda îro em gihan va ast vê astê şehîdê me yî pêşeng ê ku ev rê ji me re vekirin ê ku bi felsefa Rêber Apo ê ku me xwe nas kir. Îro me îrada jina azad xwe nas kir. Bi rastî jî em dibêjin ev bar em dibînin barê xwe û me dît jî bê çawa ye peja me di vî barî di vî alî de di vê derbarî de ewqas mesen tekoşîn kir ewqasî şerê ku giran ser derbas bû di dê wê dewleta zelamî. Em dîsa jî dibînin barê me ye ku em piştgiriya heçî jinê di bin tundiyê bikin destê xwe bavêjinê ji bin tundiyê û ji bin zilmê em wê derxin. Bi kurtayî banga we ji bo hemî jinan çi ye ji bo piştgiriya jinên Afxanistan? Bi rastî jî banga me ji bo hemû jina ku em destê xwe têxin destê hev, em yekêtiya xwe ava bikin, di riya diplomasî re bê, di riya her kesî re bê, em dengê xwe digihînin va jina û em dengê xwe digihînin hemû hereketê jin ku em karibin îro bibin bersiv ji hemû jinê di bin tundiyê re em karibin we xilas bikin. Gelek spas her hebî. Her hebin. Spasiya we jî dikim. Belê. Tu dikarî herê, temam e. Belê Salîhe ev di daxuyaniyê de jî hat nivîsandin ji xwe wê radestî Netewên Yekbûyî were kir him jî kesên ku di xebatên mafên mirovan de kar dikin ji bo piştgiriya jinên Afxanistan bi taybet ji ber di rewşekî zehmet re derbas dibin bi giştî me dikare bi vî awayî bêje Salîhe. Belê nûçegana me Sara Hesen spas li ser van agahiyên di daxuyaniya Kongra Star ya ku hate dayîn te me re parve kir û spas ji bo mêvana goptara amade bû jî.